Evrokê de wextê ku Rabbul Alemîn bû kesekî sehel ketin ku biçite xwestina kiçekê û kiçeka dîndar bi xwe bînîtin yan jî kurekî dîndar çîtin kiçeka dîndar bixwazîtin tu dê bînî şeytan dê xelelekê dirust ketin. Eva hinê wextê ku kurî û herwesa kiçê ê ku tu dîtin û şert û şirûtê xwe bû ê ku digotin û bi ê ku du razî bûn piştî ku bi ê ku du razî dibin şeytan hal vêrê dê şûlê xwe ketin û piştî hingî dê tiştekê wasa ketin ku ma beyna wana de têk biçîtin û vêca dê hizra bû kur înîtin po heker ev kiçe hinê ya xirab bû po heker kêr te nehat po heker tebîetê wê nexweş bû û herwesa şeytan nefsî tiştî dê bo kiçê ji têketin po heker zelamê hinê yê xirab bû po heker yê hosa bû po heker yê hosa bû şeytan li her dora xwe dê şûlê xwe ketin. Û em ê dibînîn çend car ev gazinda hinêj her dora xwe veya têtin ku çi mişkîle nîne û hemî tişt dirist in belê pa em neşîn zewacî pêk bînî. Eva hinê şeytan eva hinê diketin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem rêka eva hinê gotî derbarê zelamî dibêjîtin tu sehke dîndariya wî û exlaqê wî. Eger yê dîndar bîtin û yê bi exlaq bîtin hîn kiçê xwe bidenê da ku fesad û xirabî di erdî de belav nebîtin. Bi wextê ku te ev herdugê tenê li dev hey û te salatul îstîxareya kirî û te mişawereya kirî piştî van herdugê tenê hemî weswasa şeytanî ye wellahî. Çendîn cara tê te ser haziriyê ku hemî tişt dirist in û çi mişkîle nîne weswasa şeytanî dê vê zewaca hinê têk dete. Çi guman tê de nîne tu dê salatul îstîxare key dê dua bixwe ji Rabbil Alemînî key û tu dê mişawira kesê çareza key emma piştî vê ku hemî tişt dirist bin şeytan şûrê xwe diket û vê zewaca hinê têk detin. Tu ey birayê min ê berêz eger eva hinê li dev te hebîtin bila li dev te nemînîtin. Pêdivî naketin bi çiye xasna 20 kiça û 30 kiça û tu hemiya red key û ji ber weswasa şeytan jî. Tu jî her wesa xîşka berêz. Wextê ku tu dibînî kesekê dîndar û yê bi exlaq yê têtin tête xasna te, vêtin tu şîkey û ev hinê weswasa şeytanî ye. Vêca dîsa derbarê kiçê wextê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtê fazfar bi zatî dîn terîbet yedak. Bêşin tu wê hilbijêre eva dîndar. Wextê ku te dît afiret ya dîndar e û exlaqekê başê li dev hey û bi dînê Xwedê Teala ve yê girêdayî ye, eva hinê bes e. û hewce naketin tu şnîka weswasê li dev xwe peyda key û careka dî hemî tişta xirab key. Bi cev xeletî henê bila nemînîtin û her gaveka kur û kiçî ê ku du dît û ê ku du razî bûn û Rebbil Alemîn sehil kir nehêlin şeytan vê hîlê nav hewe de belav ketin û ev hîle henê bête kirin da ku ev kur û kiçî tenê ji van gunehê tenê bêne parastin û dergehê rehma Xwedê Teala û zewac bi wana pêk bêtin û ev henê ya dirist e. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.